Belê, Încîl jî kitaba Xuda ya, Tewrat jî kitaba Xudê ya, Zebûr jî kitaba Xuda ya. Lê kitaba dawiyê Quran divê ku mirov heger xilasiyê û cennetê û rehma Xudê bixwazin divê ku li pey kitaba dawiyê herin. Ne ku mana wê Încîl jî kitaba Xudê naxwe piştî Încîlê re Xwe Teala Quran şiyan êdî bila hê li ser Încîlê bin. Û biya Quranê nekin jî wê Xwedê wa bike ceneta xwe de. Naxwe wekî go bi Încîlê tenê wê herê cenetê. Ê çima naxwe Xwedê Quranê dişênê? Ê ev ev Încî Quran hatiye kitabê beriya xwe nesix dike. Go piştî vê Quranê re Xwedê kitabeke dî bişênê. Ji xwe naşênê. Lê go şiyandibane piştî vê Quranê re guhana kitabeke dî werê. Divê go êdî em Misliman dev ji vê Quranê berdin herin bi kitaba nû bigirin. Tu nikare bê wala ev 1400 sal e Quran e, em li pey Quranê bûn, heta niha yê ku 1400 sal e xwe pey Quranê girtiye wê herê cenetê. Lê ha ku ji niha û şûnda Xwedê Teala pêxemberekî nû, piştî Muhammed re pêxemberekî nû û piştî vê Quranê re kitabeke nû ku bişênê, ji xwe naşênê. Lê ha niha ku ku Xwedê gotiba ez ê şênim û ha niha şiyan, îro roja wê hat. Em misilmanê ku ev 1400 sal li pey Quranê ne, ku dev ji Quranê neqerin û neçin bi vê kitaba nû xwe negirin û bi pêxemberê nû ê piştî Muhammed re ku baweriyê pê neynin ew jî naçine cenetê. Heta ku herê cenetê divê ku kitaba dawiyê û pêxemberê dawiyê kîjan a, divê ku wê jî qebûl bikin û li pey wê herin. Ê ev fileh û yehûdî Quranê û Muhammed qebûl dikin? Na. Hîna xwe naçinin cenetê. Êdî yekî ku hê ev der fêm nekiribê û bê ê gol pey Încîlê û Tewratê jî Yehûdî Fileh jî wê çine cenetê hê ev der fêm nekiribe nikarim wî însanî re munaqeşê bikim. Ez va ji kê re dibê ne ji te re dibêjim yani ez va gotina ne ji te re dibêjim. Yani ji bo ku bi serê te bikevê. Na ji minî bi serê te nakevê. Erê ez ji xwe re dibêjim û ji heval ne dinê temaşevan ne dinê re ez ji wa re bersiv didim.